Zêdetirî 2500 nav û nîşanên pertûkan di pêşengeha Dihokê de dihêne berçavkirin, lê pitiriya wan bi zimanên biyanî ne, ji ber ku jêderên pêwîst bi zimanê Kurdî dikêm in. Hîn kitêbxana Kurdî hîn gelekî lawaz e û gelekî qels e bi mesadirên Kurdî dizane hîn gelekî fêr dibe. Fe bi hacetî kitêbê Erebî ne û em her sal wextê meredekê vedikin li camia li Zankoya Dihokê em dibînin ku hîn kitêbxana wê na gelek kitêba dibe, telebe gelek kitêba dibin. Qeyrana darayî kartêkirin li ser çapkirina pertûkan kiriye, lê xwendina pertûkan bo hind kesan weke pêtiviyek tê dîtin. Înkî demê qeyran zêde dibin, demê kêşeyên siyasî zêde dibin, demê qeyranên aborî zêde dibin. Qenaeta min xelk pitir berefindê ve çin ku bixînin ji bo hindê ku evan kêşe çareser bikin. Lewra ev rûke Herêma Kurdistanê yan bi taybetî zanîngehê li Herêma Kurdistanê divê ti pîç rengekî kartêkirina qeyranên darayî di babetê çapkirina û xwendina pertûka de nekin. Çimkî zanist proseseka berdewam e. Pitiriya berebabê nû xwendina wan bi zimanê kurdî ye. Ew li bendê ne jêderên pêwîst bi zimanê dayikê bi wan bihên dabîn kirin. Kitêb bi rastî gelek tiştekî girîng e jiyanê de. Bo her bo projeyê bi jî yan bo jiyana me ya bi giştî. Çunku her tiştekî em çin ji kitêbê bînine derê. Heta hedekî planê hatine danan ku kitêb bêne nivîsîn yan jî vekolînên zanistî yên masterê û doktorayê di bekalyorsê bêne nivîsîn bi zimanê kurdî. Eger em sehkênî jî heta vê gavê jî hindek zankoyê teyîn heta vê gavê yanî ku nenivîsîne bi kurdî. Pêşengeha Dihok ya Pertûkan bo demê deh rojan dê berdewam bît. Ji bilî zimanê kurdî, pertûkên zimanê erebî û îngilîzî jî tê de dihêne nîşandan. Di gel qeyrana darayî û rewşa Başûrê Kurdistanê, pertûkan dost û xwendevanên xwe ji dest nedayne. Çunkî bi dîtina wan pertûk êk ji pêtiviyên jiyanê ye. Eyûp Nisirî Rûdaw.